Şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwe dispêre fikir û ramanê Rêber Apo. Ji bo hemû jinên cîhanê jî ev bûye cihê îlhamê û her kes dixwaze vê yekê ji xwe re wekî mînak nîşan bide. Taybet têkoşîna jinan ya di her qadê jiyanê de bal dikişîne ser xwe. Endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Firatê Peyman Elûş dibêje, Têkoşîna jinan bi dawî nebûye. Ji berê xurttir bûye û ji niha û şûn de jî li ser fikrê Rêber Apo wê têkoşîna me li her cihî were meşandin. Şoreşa jina li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi paradîgmeya Rêber Apo destkeftiyên mezin bi dest xist û ji cîhanê re bû mînak e. Xwe bingehê xwe ji paradîgma Rêber Apo esas girt. Endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Firatê Peyman Elûş behsa şoreşa jinê û çawaniya derketina wê kir. Peyman Elûş da zanîn ku di şoreşa jinê de projeya netewa demokratîk esas girtin û pê re destkeftiyên mezin bi dest xistin. Got em dibêjin xeta siyemîn me ji xwe re esas girt û di nav wê xetê de jî azadiya jin, azadiya civakan ne tenê jina Kurd ku li Rojava bû, tevahî jinên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî hîro va ji bo xwe esas girtin. Peyman Elûş anî ziman ku ji destpêka şoreşê heta niha têkoşîna jin ranewestiyaye. Di tevahî qadên ku hatin rêzgarkirin û di tevahî saziyê hane hatin rêxistinkirin, çi saziyên rêveberiya xweser dibe, çi jî saziyên sivîl dibe, xebatên jin dibe, xebatê ciwanan dibe, xebatên. Peyman Elûş diyar kir ku di şoreşê de zimanê dayikê û perwerdehî esas hat girtin. Pê bû di şoreşa 19 Tîrmehê de bi vê yekê gavên sereke ku hatin avêtin gavên perwerdehiyê bûn. Me got jî ji ber ku pirsgirêka me pirsgirêka hişmendiyê bû ji ber wê jî ziman esas hat girtin û perwerdehî esas hat girtin him di nava dibistanan de û him jî di nava qadên rêxistinî de taybet di perwerdekirina her du zayendan de him jin him mêr. Peyman Elûş bal kişand ser pêşxistina xebatên jineolojiyê û wiha bi dawî kir. Taybet di beşê jineolojî de ku zanisteke nû bû Rêber Apo pêşkêşî jinan kir ku hîro jî dibêje min nikanbû bi dawî bikira lê jinan roleke sereke di vê yekê de lîst kanibûn rola xwe lîstin û bi dawî jî kirin. Wek zanistekê tevahî jinên cîhanê hîro sûcê digirine ku bi riya jineolojî kanin him xwe nas kirin, dîroka xwe nas kirin û kanin ji bo pêşerojê jî ji bo tevahî jinan jî guhertinekê bidin çêkirin. Bi vî awayî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji gel xwe ve dest bi têkoşîna azadiyê kirin, ked dan û qezenc kirin. Anha jiya û di nava hewldan û têkoşîneke berfirehkirina vê pergalê de ne ku di Sûriya pêşerojê de mayînde û misoger bikin.